dibêm Özlem Acar. Kerem ke. Oda kelecanê bê kêfxweşî bê stran nabe. Ji ber wê yekê me stranek ji bo we amade kir. Kerem kin. Gelek spas. Şefîk Hesen ji bo pêşbazên me bi rastî ne pêşbazên me performansê xwe nîşan dan. Belê. Piştî û piştî Marya herî zêde puan Murat stand, Murat te jî 39 puan stand. Ez dibêm dema tu strana dengbêjan dixwînî tu hê zêdetir puan disî nefsa ji ber ku tu ji malbatekê dengbêj tê. Kal malê min tev dengbêjin, xalê min dengbêjin, wala ka me jî xwend û me 39 puan stand. Ez dixwazim tişkî bibêjim. Li Hollandayê kurê xatiya min Muhterem Axman li me godarê dike. Ez ji bo alîkariya wî gelek spas dikim. Merheba ji te re. Belê bi rastî em demekê gelekî xweş li vir derbas dikin lê dema dem bihore dibihore pêşbazên me hê kelecantir dibin ji ber ev hefte jî ê yekî were hilbijartin. Çawa nin? Heyecan çawa ye pêşbazên me? Belê Özlem Acar.